Wala Cenêv sisê ew bi xwe yanî umdê me ew ê me amarê me li ser zeîf in. Yanî gelekî zeîf in. Ji ber ku ne ne li hev in yanî çûne her hinek bi hineka re çûne. Bênema ku Kurd yek deng biçûna, yek yek hêz biçûna, yek yek rêber biçûna wedê me ekîd em em jî we şayê kêfxweş bûna û wê wede îxtîlaf jî biba. Û wê alemê îcbarî jî em qebûl bikirina. Em dixwazin bi yek bin, meselen yeketî çêbibe. Gerek ew ne bi navê xwe biçiyana. Yanî ciyake me li wir hebiya. Bigotana ev kurd in. Yanî niha em wenda bûne. Ême em hêvî dikin wek kesê hane darin ji nêv ji nêv sisê de rûdinin beşdar dibin. Em dixwazin nêvê kurda deng bikin. Beriya wî em dixwazin kurd li xwe vegerin hemû partî kurdî ê Rojavayê Kurdistanê. Em dixwazin yekhetî çêbikin, yekrêzî çêbe ew çareseriya me kurdan.